Serokê Tirkiye dibêje ku êdî sebra Tirkiye derbarê avakirina navçeya Aram li Rojavayê Kurdistanê nema. Wager heye operasyona leşkerî ya Tirkî li Rojhilatê Cemê Feratê were encamdan. Di gotarekê de Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye ragihand ku bi tenê rêya encamdana operasyona leşkerî li Rojhilatê Cemê Feratê li pêşiya Tirkiye maya. Da ku navçeya Aram were avakirin. Êdî Tirkiye nikare çavereya Amerîka bike ji bo avakirina navçeya Aram. Erdogan got ku Tirkiye pabend li gel Amerîka navçeya Aram ava bike. Lê weke tê xuyakirin Tirkiye bi tena xwe wê navçeya Aram ava bike. û çavereya tu aliyekî nake. Pêngavên Tirkiyeyên tekalî ji bo avakirina navçeya Aram wê bikevine warê cîbicîkirinê de. Serokê Tirkiye tekez kir û got ku armanca Tirkiye bi avakirina navçeya Aram bi cîkirina 2 milyon penaberên Sûrî li Rojhilatê Cemê Feratê ye. Wa ew navçe jî divê ku rahiya wê 3 kîlometr be. Recep Tayyip Erdogan got ku Tirkiye piştevaniya yekparçeyiya xaka Sûriyê dike. Ji ber bi yekparçeyiya xaka Sûriyê matirsî ser Tirkiye namînin. Wê bibe sedemeke erênî ji bo vegera penaberan. Serokê Tirkiye tekez kir ku ew rê nadine welatên navdewletî yên ku bi mebest û plan û armanc hatine deverê, destêwerdanê çarenivîsa gelê Sûriyê de bikin. Û ji aliyê xwe ve berdewam Amerîka dibêje ku karvedana tekalî di Rojhilatê Cemê Feratê de qebûl nake. Pêwîst e tevaya tevgerê bi hevbeştî were encamdan. û Amerîka tekeziyê li ser wê çendê dike ku ew rê nade tu aliyekî destêwerdanê di Rojhilatê Cemê Feratê de bike.